Ji ber ez nexweşê te ey dilberim. Ser taba sotî heta cigerim. Cehennem parçek ji xweliya min e. Ez we sotî dilê mîzac agirim. Ne dixwim ne radikevim bê te wek Bi her mûyekî xwe ez xencer dibim. Eger bê te bi cennet horî û tûba Dilşad bibim bi rastî ez kafir im. Îftîxar nakim bi tacê şahî ku ez bi vî porê tev li hev faxir im. Elmas dikihîn li bin balîfê min lê ez di nav stiriyan de radizim. Wek mûmkê me eger sedcar ser jêkin ez hê ronîtir û hê jî gûrtir im. Min ne ji axiret ne ji dinyê re tiştek kir. Ez wek darekê bêsî û bêber im. Rûyê te tav e lê ez jê mehrûm im. Ez pejmûrdeyekî wek nilûfer im. Ne semender li nav agirê eşqê lê ez wek teyrekî bêbask û per im. Ez ew dara xurmeya evînê me, hesret siya min û zehmet in berim. Kes bi ti şiklî qedirê min nizane, ez li vî welatî jî kêm jî kêmtir im. Bi nalînkê disojinim du alem ku ez bi sotina dil distirînim. Lê vê derê ez web xem û keder im, mîna ku ez moxê li nav agir im. Ji dewran mûyek jî behra min nîne ku ez her roj roja din xerabtir im. Li vê dinyê sêwî me bê te goya ez wek tiflê bê dê û bê peder im. Ez wek muminkî me li kafiristan û wek li muministanê kafir im. Li milkê evînê rihê bênîşan, li şehrê dil yekî sûret perwer im. Eger her roj te 200 car bibînim, bi can ez muştaqê carek digerim. Ez ustadê zimanê pehlewî me. Ji kitaba evînê re mester im. Ey Xweda eşqa Tahir bê nîşan e ku ji eşqa seneman bê pa û ser im. Ey Xweda eşqa Tahir bê nîşan e ku ji eşqa seneman bê pa û bê ser im. Bismillah, elhamdulillah, wesalatu weselamu ala Rasulillah. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm, hemd û şikr û pesindan bi kamiltî ji Rebbê alemê re be. Em bidin hemdê Xwedê ey Misliman daye me pêxemberê axir zeman. Temaşevanên ezîz, di bernama Sernamê dîsa em li pêşberî we ne. Dema we bi xêr be. Me dîvana xwe dîsa daniye bi mêvanê xwe re. Em dixwazin bibin mêvanê dilê we. Em dixwazin dest ger û geşta xwe bikin li ser erda cîhan û Kurdistan. Mêvanê me dîsa Xalê Behiştî û bi xêrê hatine û ser çava hatine. Xwedayê Teala ji we razî be û nava xêrê de be. Dîsa mêvanê me mamoste Ehmed û bi xêrê hatine û ser çava hatine. Hûn baş in înşallah. Elhamdulillah Xwedê ji we razî be em baş heval wazin. Bernamekî de em hev re tev bernameyê bûne bûn mêvan. Dîsa Xweda kir qismet kir nesîb em bûn mêvanê temaşevanên xwe. Em îro dîsa dixwazin ser helbestê Bav Tahirê Hemedanî biaxivin. Ji xwe bernama berê ku em li ser axivî bûn. A dawî em li ser çarîna gotî em sekinî bûn. Cihê gotî em lê hatibûnê ji xwe em didomînin. Em mêzênin bê em li ku sekinî bûn. Dilê min bê te her dem bê qerar e, Ji bil eziyeta min ew bêkar e, Du dest bi ser dixe wek tiflê bedxû, Şev û roj dest ji vê karî naqere. Em derbasî çarî nabin û kêf bikin. Min dît laleyekê esîrê xarê, Min got kengî te biçînim ey lalê. Go ey baxvan qebûl ke mazeretê dereng fêkî dide dara dostiyê. Mamoste Ehmed em wê dest pê bikin kerem bikin. Li vir de baxvan dixwaze laleyê bîn bike, dixwaze dest bixe, lê belê lale qet destûrê nadê. Dibe ku hîn zû ye. Hîn te ez razî nekirime. Hîn wext ne wexta wê ye. Hîn me dostaniyek samîmî me ava nekiriye. He, ji ber wê yekê bawer me jî pêwîst e di jiyana xwe de Xwedayê xwe ji xwe razî bike. Yê kî asta herî herî bilind jî ev e. Yanî Xwedê Teala dema ji xwe razî bike tiştên di hundirê dinyê de hemû Ji xwe re bixeydîne pir ne girîng e. Razîkirina dinyê komple di razîkirina Xwedayê Teala de veşartiye. Dema kî mere Xwedayê Teala ji xwe razî bike, derdora mere jî ji mere razî dibe. Yanî ew razîkirin di veşar di razîkirina Xwedayê Teala de veşartiye. Mamoste di vir de ji xwe tesewufê de lale Di mîsala Xweda de ye. Wexta ku min dît laleyekî esîrê xarê. Eceb merov vê jî fêm bikin. Ji xwe haşa haşa Xweda gotê yek mero têxi tam ciyê wê û bi şeklî nikare lê binere. Lale di wir de her çiqas ku di tîmsala Xweda jî de bi wek gul çawa tîmsala Pêxember aleyhisselatu vesselam de bi. Di wir de lale razîbûna Xweda yan jî gihaştina Xweda, Evîna xwe. Evîna Xweda, ew heyata goteyî bi bi derd û xemê hat derpoç yanî hatiye zîvirandin û wê hatiye avakirin. Goteyî însan mirov dikê bixwaze bikê evîna xwe yan jî piştmirinê Ku mero bikê xwesteka xwe, Yanî bikê razîbûna Xweda, bikê bihiştê, di wir de eceba ew xwestina ku tê tê bêhnkirin di mana razîbûna Xweda û mana mirinê ku tê ji van derd û xemê dinyê xelas bibine eceba. Di vir de evînê Xar esîr yanî xar ji xwe di wir stirî ye. Stirî, he. Jiyan stirî dimîne ji xwe. He. Di wir de evînek îlahî heye. Yanî vir dixwaze bigihêje wê evîna îlahî, dibe ku li hember wî astengî derkevin, musîbet derkevin, bela derkevin. Yanî bi va musîbet û bi va belana dîsa pêr kêfxweş e. Ê bi wê êşê, bi wê êşê dîsa pê kêfxweş in. Ama armanca wî herî sereke çi ye? Gihîştina cemala Xwedayê Teala ye, xweşikbûna Xwedayê Teala ye. Yanî dixwaze wiha bi dest bixe. Ama Xwedê Teala yanî vir wek peyamekê de dibe ku yanî bi demekê nabe. Yan bi çalakiyekê tenê pêk neyê. Dibe ku tu wî emrê xwe, wî temenê xwe gişî di vê riyê de, di vê riyê de bibihurîne, bidomîne. Di riya sunnet û Quranê de bidomîne. Xalê Beştiyê dixwazim vê ji we bipirsim. Dostaniya Xweda yanî rê û şopa ku tê mero rê û şopa Xweda de here. Yanî tê bav Tahirê Hemedanî dibê dereng fêkî dide dara dostiyê. Îca di vir de mîsal em bas dost dostaniya Xweda ye. Ew fêkîdana wê na, pêşketina wê na bi çi rengî ye, bi çi şeklî ye? Yanî eceb bawermendî, eceb ebdîtî, eceb dostaniya Xweda, eceb ewliyatî bê eziyet, bê pirsgirêk, bê hepsî, bê girtî, bê xerîbî dibe yan nabe? Eger ku eger ku yanî heqîqeten Şikir ji Xweda re ku Xwedayê Teala Ezze ve Celle ev îmtihane wiha daniye. Yani meseleke Tirkahî divê bîr gulle bihar gelmez. Sozkî kurmancî jî pêşteyî dibêje divê nev meriv bi nankî nandar dibê nev şûrkî şûr hingêv dibê. Yani eger ku bi rojkê û mehekê û salkê însan dostaniya Xwedayê Teala Ezze ve Celle biqefaltina wisa kafî bûne herêkê ewqas qeder baz bidan. Yani eger ku zemanekî wisa hindik da yani bê zehmetî bê rehet bê ewqa qeder yani musîbetê giran çê nebûna çê nebûna heqîqeten her kesê bazdan her kesê gotina wela tamam meh kesê jî ebdîtiya xwe da bikim tamam ji min re qebûl bû çê bû û da ser ev çû. Ama Xwedayê Teala Azze ve Celle yani îmtihane giran e. Ev giraniya ha jî, ev giraniya hanê barê gira jî yanê zewadekî quwetlî, zewadekî pak lazim e jê re. Teqwatîk lazim e. Vêya mero kar vê pêvekirê de tê bawerî, îman weke bizotek sor e, weke agirekê ku dest. Eşqi tu li ayetê mer binêre, li hedîsa binêre û li Pêxembera selat û selamê Xweda ser tewa bin. Ê beriya xwe binêre heta Resûlullah, heta sehabiyê wî û heta dewrê me jî em dinihêrin yanî yanî eger ku îman û û ew cennet û ew rizaa Xweda ew meqam bi bihakî erzan bûna, bi sermayekî hindik bûna yanî barke bêqîmet bûn. Belê. Demek her tişt yanî lazim e heqeten yanî qîmetkî mezin di ber de bê dayînî. Sermayekî mezin di ber de bê dayînî. Yanî însan gerek umrkî dirêj di ber de bide. Eger ne wisa bê bê ez ê wela yanî bi tişkî hindik herim û em dibînin Xwedayê Teala Ezze ve Celle yardimciyê temamê misilmana bê. Pirê însane hene dikevin rê feqet zewadekî ji xwe re hazir nakin, zexîrekî hazir nakin, navê rêya me dirêj e. Divê hema me wiha bê zewad herin, bê teqwatî, bê emel, bê îbadet, bê îxlas dinhêrî çû li cîkî westiyan. Yanî ketin û man. Ama însanê ku dikevin rê û rêya xwe nas dikin û li wê gorê barê xwe, zewadê xwe hiltînin. Yanî mîsala pêka diçê Îstenbolê, Tu zanî ji vir çûndina Îstenbolê milyarek pere lazim e. Tu rabî 100 milyon pere têxî ceva tê herî Urfayê pere tê biqedin a tê li wê derê destê xwe vekî ji xelqê re. Tê li wir bimînî yanî. Xweyî otobêzê te bavê ji erdê. Ema wexta ku di cêra te de milyarek pere hebe, du milyar pere hebin, tu ê ji Îstenbolê jî derbas biyarî. Ji vê rêya jî ber ku yanî umir boyê dixwaze, umir dixwaze. Xwedayê Teala Ezze ve Celle ev daniye îmtihana wisa însanê ku di vê rê de yanî teqwatiya xwe Neynê cî, wî emelê ku dixwazê neynê cî, di nîvê re de ketine mane em dibînin pir jî dikevin Xweda Teala yardimciyê me temam abe. Amîn. Mamoste ez vegerim ser we vir de ser dostaniyê. Xalê Behiştî nuqta gotî bala me kişandê. Ji xwe mumin û bawermend û misliman gotê ziman ji biçûk heta 70 salî Tev dibên yanî bi emel û bê emel tev dibên elhamdulillah Müslüman in. Belê, paqaş. Car car cî heye û kes heye mesetî bi bi jîn û jiyana xwe kesê ku bi rastî di riya dostaniya Xweda jî hene. Belê di vir de ev dostaniyê yekî ku ketê bi vê dostaniya Xweda jî Gerek vê jî demekî bînin bala xwe ku her çiqe ku tu di wê rê de be ew rê pirsgirêk û siqintî pir in. Tehde û eziyet pir wexta ku te tûrika xwe danegirtibe tê rê bibîne. Mero mîsala îbadet û taet wek mîsala tê şev mero bi îbadetê û mêjê bixemilîne. Ji wê dostaniyê re dibe nan û av. Belê. Gorî di vê çerdê de xuya dibe. Me kane vê vê jî bîne ziman. Yani gelek mirov henin dibên ku dilê me paqij e. Ane yani ne hewceyê em îbadet û itaat û zikir bike. Yani bihuşt zaten şo me hatî amadekirin û me derbasî bihuştê bibin. Ku em dibîne dibîne heta tu Xwedayê Teala razî neke Qet û tu di îmtihanê derbas nebe, tu gelek astengî nê pêşa te û tu bi serfirazî bi bi di riya di mustaqîm de tu derbas nebe, tu nika derbasî bihuştê bibe. Ji ber wê yekê yanî mirov hewce ye Xwedayê xwe ji xwe razî bike. Ji xeynî Xwedayê xwe yanî kê razî neke jî ne muhîm e, ne girîng e weya. Ama ger Xwedayê xwe ji xwe razî bike. Di vir de gotinek Îmamê Şafî balkêşe ye, Dibe kî razîkirina mirovan pir zor e. Yani ne derfet e. Derfet tune tu yani 100% tu mirovan razî bike ne mimkün e. Ji ber wê yekê her dem têkevin nav çalakiyên Xwedayê Teala razî bike. Yani di nav çalakiyê wî cî bike û be armanca te herî sereke ev be. Yani mero her kesî nikar razî bike. Belê mero yekî kar razî bike. Belê. Te yek razî kir înşallah razîbûna gişî înşallah pê re bê. Ne jî ne xem e. Ew razîbûna yek Xweda lazim ji me re. Dema borî jî me qal kir me got razîkirina mirovan di razîkirina Xwedayê Teala de veşartiye. Tu Xwedayê Teala ji xwe razîkirin bide, Xwedayê Teala ji te hez bike, zaten ew şewqê bide derdora xwe jî. Derdora te jî ji te hez bike. Mîna Resûlullah aleyhisselatu vesselam. Yanî muşrîk bûn dahî bêbawer bûn. Digotin Muhammedul Emîn bêbawer bûn. Ji ber ku çimkî Xwedayê xwe razî kiribû. Ji xwe ayeta pîroz jî ji xwe tê dibêje yanî û zen dikin ku bê me bawerî aniye û nê xelas bibin. Xwedayê berî we ew kesê ku bawerî anîne îmtîhan kirin we jî îmtîhan bike. Yanî ji wana ê ku tê hat navêtina çalê agir ê ku tê bi birekê hatine jêkirin bûn kirine diqet. Îmtîhanê vê ye ema dostanî, hezkirin, daw dawetçiya riya xwe da ev ya îdia ke bedelê dixwaze. Yani vê îdiayê ku em bên em dostê xwe da ne, em di riya xwe da de ne, em bawermend in, em Müslüman in, ew çax gerek em berdêla vêna jiyana xwe deynin holê. Em heyat û jiyana xwe bi emrê xwe da bixemilênin û bi ew nehyê ku Xwedê Teala tê em jê dûr kirine bi revandina ji wan. Em dîsa heyata xwe deynin holê bi çaxê encax dostanî me rû kare behs bikin. Amûrek mesela aletek pir û basît. Wexta tu dûrgirê dahî tu lê nerin durumê diçe prospektusê heye. Tê vêya çawa bikar bîne, tê li ku kar bîne. Yani yek yek tê dinivîsîne. Ê Xwedê Teala tu afirandiye. Piştî tu afirandiyê ma tu pro dibe ku prospektusa te neşandibe. Kî şandiye? Qurana pîroz e. Mecbûr tu gor vê prospektusê bimeşe. Tu nemeşe tê fitrata xwe xerab bike. Tê dijî fitrata xwe bikar bîne. Tê têkeve xefletê tê tê behreke dojehê, cehennemê. Xwe dîsa di heqê xwe helal kin. Qurana pîroz de sureta Zariyat ayeta 56 dibê Xwedayê Teala dibêje Min cin û însan xuliqandine encax ji bo ku ji min re ebdîtiyê bikin. Ew di wir de gaye û armanca gaye û armanca jiyana cin û însana di vir de ye. Wexta însan û cin li gor vê ayetê tenê bile herin ji xwe heqîqet derê holê wê axiret xelas bibe. Em dixwazin Xalî Meştî em dîsa We guhdar bikin. Vê carê car stran yani qeside vê we çime ramane kirî kerem bikin. Bira îro ewgira bol ser Hîcazê Leşkerê dijmin mewzî danî li deşt û çiya serê gazê Xortê İslam ka şiyar be be serazê Ceddê Hüseyin di xeyde zîleta te naxwazê. Bira derdê dilê min giran e. Em ne esîrê destê İsraîl û Emrîka ne. Em esîrê destê miletê cahil serokê nezanê. Bire mi go birê da birê day Gelo îro dilê min şewtiya di vê esrê de Min dî Qudsa Şerîf digiriya bi ser halê Ke'bê de Xwezî ji halê ummetê re dîsa rabûna Mus'ab û Hemze şehîdê di Uhudê de. Bira derdê dilê min giran e. Em ne esîrê destê İsraîl û Emrîka ne. Em esîrê destê miletê cahil serokê nezan e. Bira min got nabe wiha nabe Leşkerê dijmin bela bî ji erda miqedes ra nabe Gelo li huzûra bavê Fatma em ê bidin çi cewabe Çima îroz nabînim Xalid û Elî Umerî ibnul Xetab Bira derdê dilê min giran e Em ne esîrê destê İsraîl û Emrîka ne. Em esîrê destê miletê cahil serokê nezanin. Belê saet xweş malî ava. Kêf bikin em herne navberekê piştî navberekê min de. Belê temaşevanên ezîz piştî navberek kurt em ê dîsa li pêşberî we bin.